Mebuse Kurdara dibotun Mebuse Kürdistan'ı. Dinozdehe mehede komele ebnabe hez Kürt hat damizrandın. Armanca ve komele evku zamanı Kurdi le Türkiye bka zamanı ki fermi. De heman demede dixwaze zamanı Kurdi le hemû bajarên Türkiye li mezrayan damû dezgehên medeni her wiha ên fermî çi pir û her wiha çi navên din hebin li wan bişûn de bên vegerandin. Ya sêmîn jî tê xwestin ku pêşî li ber pişaftinê yani asîmîlasyonê jî bê girtin. Ji bo wêyekê jî li Stenbolê îro ji bo medya Kurdî û her wiha kesên ku beşdarî vê komcivînê bûne taşdeyek tê dayîn ji bo ragihandina navê tevgera Kurdî yan û li bajarê Stenbolê. Serokatiya Hereketa Zimanê Kurdî parêzer Subhî Özgen dike. Özgen di daxuyêniya xwe de dibêje, Osmaniyan di medreseyan de zimanê Kurdî bi awayekî fermî qebûl kiriye. Lê Komara Tirkiye guhê xwe li vê rastiyê ger dike. Heta ew encamekê bi dest bixin, wê serî li her qonaxên fermî bixin. û ji bo vêyekê jî bangêl hemû Kurdan, dam û dezgehên medenî û partiyên siyasî dikin. Da ku mil bidin wan. Serîda em zimanê Kurdî de wekevî dixwazin. Ji wê bûnê çi lazim e? Lazım e zamanı Kürdi li Türkiye bibe zamanı perverdehiye hinkirne. Lazım e zamanı Kürdi li Türkiye bibe zamanı fermi. Lazım e nave Kürdi gün var bajer. Nave alinedajî arnîgarî edebi. Nave Kürdi çi dibe birabe. Em dixwazin nave Kürdi dîsa vegerinin ser asli. Ser asliye Kürdi. Sê armancê me vanan. Rêveberên Hereketa Zimanê Kurdî di daxuyêniya xwe de dan zanîn li Tirkiye zêdetirî 20-25 milyon Kurd dijîn. Lê zimanê Kurdî hîna jî nebûye zimanê fermî û hê jî zor û zextên li serê berdewam dikin. Tevger diyar dike her çiqas li serdema desthilata AK Partiye de hingavên êrînî hatibin avêtin jî polîtîkaya pişaftin û înkarê berdewam e. Ew dixwazin vê hişmendiyê serdan pê biguherînin. Em hez dikin zimanê Kurdî nas bikin. Zimanê Kurdî zimanê bavûkalê me ye. Zimanê Kurdî zimanê me ye. Em hez dikin bibe fermî. Zimanê Kurdî ne zimanekî ne nas e. Em dixwazin bê nasîn û were pejirandin. Li ber derî em pê biaxivin û bibe zimanekî fermî. Em ê dixwazin û gihîştin hev û me komele damezrand û dest bi xebatên xwe bikin. Rêveberên tevgera zimanê Kurdî dibêjin, Komara Tirkiye li ser du esasên bingehîn hatiye damezrandin. Kurd û Tirkan. Ew dixwazin wek wê xala zagona bingehîn mafên Kurdan yên wek heviyê bên nasîn. û diyaseyan de ev yek bên karîger kirin. Ji bo vê jî ew ê serdana AK Partiyê, CHP, HDP û MHP bi xwe jî bikin. Ji bo ku encamekê bi dest bixin. Her wiha heta mafên demokratîk û hiqûqî bi dest bixin wê tevger tekoşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî berdewam bike. Tevgera zimanê Kurdî li bajarê Stenbolê hata demezrandin. Yek ji armanca vê tevgerê ew e ku êdî ji Ewropê de ne tenê di nava civakê de li parlamentoyê bi xwe jî zimanê Kurdî wekî zimanê biyanî neyê binav kirin. Ji bo vêyekê jî eger careke din Serokê Parlamentoya Tirkiye yan jî parlamenteran jî partiyên siyasî bibêjin ev ziman zimanê biyanî ye ew ê li dijî wan dengê xwe bilind bikin û her wiha riyên yasayî bi her awayî bikarbînin. Çi di nava Tirkiye'de çi jî di nava yasayê navdewletî de. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol. شیرین و خوش زمان کردی بخوش آوازه لطیف و ناز زمان کردی